دم باش تماشاوان نیجا ام به تیگینا هفته لپیشبری وانه و هفته امیل سر تیگینا پولیتیکای بسکنن رهبر اپو د پارازنامه پرسکریکا کرد و چارەسەریya نەتەوەیە دموکراتیک ده پشتی تیگینا رهبریه لسر تیگینا پولیتیکای دسکنه سیستما دەسەڵاتداری و دەولەتێ چاوە کو دخوازە تیگینا رهبریه بەرەواژی بکە و بخە یەک دەستداریە خۆ عینێ وسا لە پولیتیکایش دکە پولیتیکای به تمامی وکه قادا و سازکرنا کارین دولت و دەسەڵاتداریه پێناسە دکن ev jî êrişa herî mezin al ser polîtîkayê ye rêbera po dema ku polîtîkayê ji nû ve pênase dike yan jî têgîna polîtîkayê ji nû ve digire dest esas dixwaze vê berovajîkirinê ji holê rake polîtîka ne îdarekirina dewletê yan jî hunera rêkûpêkirina zext û mêtîngeriya desthilatdariyê ye berava jî polîtîka yekser têkîldarî civakê ye rêbera po di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya netewaya demokratîk de di beşa çarçeweya têgînî û teorîk de bi van nirxandinan mijara polîtîkayê ronî dike têgîna polîtîkayê jî herî kêm bi qasî têgîna desthilatdariyê diyardeyeke civakî ya têgihiştina wê zehmet temsîl dike peyva polîtîkayê bi koka xwe girêkî ye hem têgîna rêveberiyê hem jî ya desthilatdariyê tîne bîra mirov û tê maneya rêveberiya bajêr lê wexta ku weke diyardeyeke civakî behsa wê bêkirin mirov nikare wê wisa bide naskirin civak bi awayekî azad tê rêvebirin û pêşxistin bi vê re ferd ji bo bibe şexsiyet pêş dikeve tevî ku diyardeya rêveberiyê di nava xwe de dihewîne jî mirov nikare bi tevahî wê weke rêveberî destnîşan bike mirov nikare wê ne bi desthilatdariyê re ne jî bi xwe rêvebirinê re wekev bibîne mirov polîtîkayê weke qada azadiya civakê weke qada afirandinê ya lê pêşxistina mane û îradeyê tê zêdekirin şîrove bike ev zêdetir nêzî rastiya wê ye heta mirov dikare polîtîka û azadiyê wekev bibîne li vir a mevzû behs ew e civak hem bi fikir hem jî bi çalakiyê li xwe û nasnameya xwe serwext dibe pêş de dibe û xwe diparêze dema ku polîtîka bibe erka xwe rêvebirinê hingê weke polîtîka demokratîk dibe xwedî nasname lê dema veguhera rêveberiya desthilatdariyê hingê polîtîka ji rastiya xwe dûr dikeve û dikeve rewşekê ku xwe înkar dike qada desthilatdariyê ew qade ku lê polîtîka tê înkarkirin liberalîzm bi israr ferz dike ku rêveberiya dewletê polîtîka û rêveberiya polîtîk e ev yek wekî çawa wisa nîne her wa înkara polîtîkayê ye jî û tê wê maneyê ku li şûna wê yan rêveberiya keyfî ya desthilatdariyê yan jî îdareya bipîvan a dewletê tê bicîkirin tu carî nabe ku mirov îdareya dewletê weke polîtîkayê bide naskirin ji ber ku ew bi awayekî desthilatdariya bipîvan û norm e desthilatdarî jî di her rewşê de tê maneya li dervehiştina polîtîkayê di civaknasiyê de yek ji qada tê de aloziya têgînan heye qada têkiliyên desthilatdarî rêveberî û polîtîkayê ye têgîn ew çend di nav hev de omîna wekhev bin têne bikaranîn banê tevahiya civaknasiyê zincîrwarî bi awayekî şaş tê derbandin zanista civakî ya îlhama xwe ji îdeolojiya liberalîzmê digire bi awayekî berfireh diwarê tevlîhevkirina mejiyê mirovan de xizmetê dike nexasim ji tevahiya çalakiyên sîstemên tehekkümkar re polîtîka dibêje bermahiyên biçûk ên polîtîkayê yên li ser piyan mane jî ji nedîtî ve tê weke rêveberiyê eşîran ên destpêkê mihelle parêziya teng demdirêj pêşiya xwe nedîtin temsîlnekirina berjewendiyên bingehîn ên neteweyî yên hundir û derve bi nav dike û hikim di heqê wan de dide di vê mijarê de têra xwe aloziya ye û mejiyê mirovan tevlî heve tevî ku polîtîka ji mêj ve ji civakê hatiye qewutandin û li şûna wê şîfreyên desthilatdariyê yên bi xiyanetê re wekhev hatine ferskirin dîsa jî dikarin bi gewîtî bibêjin diwarê polîtîkayê de gelekî pêşketin hene di polîtîkayê de gihîştine asteke şareza û modern lê ya rastî li qada civakî ya polîtîka lê heye ya xwedî nirx
برجواندین حیاتیین جواکینه خوشحالیا وی و استا پیشکتنا ویا معنادان و آوابونیه. جواکین بی پولیتیکا یان جی پولیتیکا وان قلس یان ویش در و جالی دستلاتداریه که و بین امها کرن و ببن میتینگه آنجی جهندر و ویش آلی الیته که دستلاتداریه و چینه که میتینکار و زوردستیه ببینن و بین میتن. قنجیا هری مزن آمروف به جواکی بکه اوه دوی مروف استا پولیتیک آوی جواکی بلند بکه یاج ویش قنشتر اوه مروف و بگینه دموکراسیه که بنیادی و بینابر آکو سیاست دموکراتیک دکاره لی 24 ساعتان بخبته. ام دکارن جور جی فهم بکن که بجبو جواکی که پولیتیکا چقاسی گرینگه. دوباره کرنا وان هفوکان و سودمند به. قنجیا هری مزن آمروف به جواکی که بکه اوه دوی مروف استا پولیتیک آوی جواکی بلند بکه. یاج ویجی قنشتر اوه مروف و بگینه دموکراسیه که بنیادی و بینابر آکو سیاست دموکراتیک دکاره لی 24 ساعتان بخبته. ام وی هفته لسر تیگینا پولیتیکای سکنین. بمینین دناوا خیر و خوشیه ده.